گەلی گۆهدارن دەلال و هێژا سلااو ڕێز ji بۆ هەمیان ئەمێ ئیرۆ دەست بواناک نوو بکەن bi سەرناو bi navê nuqteşan yan bendeşan. Nuqteşan û bendeşan çi ye? Yek ji hevdû ya nuqteşanî hineka gotiyê bendeşanî çi nazdana wê çi ye? Ew nîşandekin got bi danîna wan wateya hevokan yan komekan. Komek bi erebî wata wê feqere ye. Hevok cumle ye. Ew nîşandana got bi danîna wan wateya hevokan û komekan û hevgirêdana wan çêtir dibe. Yani şirovetir dibe, xuyatir dibe. Her wiha jî dide nîşan da got di xwendinê de em li ku rawestin û karibin bi hindanekê bistînin an bikin û li ku berdewam bikin di xwendinê de. Wate jî hesantir dibe û zelaltir dibe û xuyatir dibe. Ev nasandana nîşandekan e. Nîşandek çi ne? Nîşandekên me yê sereke hene û nîşandekên me hene ewana jî bikar tên ne piranî. Nîşandekên piranî me danîn pêşî ê ne piranî yani kêmayî bikar tên me hin bi hin li gor girîngbûna wana me dirêzê danîn. Em ê bêhniya yekemîn nuqte yan xal. Di komekê de li ku nuqte tê danîn bihnok yan fasile jêr dibêjin bi wateya erebî koma bi zimanê din bihnok li ku tê nivîsandin em ê aniha tevî şirove bikin piştre cot nuqut yan du xal. Piştre nuqte bihnok û nik xal e, nike xal. A piştre nuqte pirs yan pirs nîşan. Nuqte pirs yan pirse nîşan. Ya bi dû ditê nuqte bang yan mate nîşan yan baneşan. Piştre du gevanek yan cot gevanek. Piştre tê dûnik yan cot bihnok. Dûnik piraniya gotiyê dûnik û cot bihnok yanî di bihnokin di ber hev de. Xêzek e, bendek çi ye, xêzek çi ye? Xêzek xeta wê dic cara li bendekê yî. Bendek kine, xêzek dirêj e. Bi pîvanê xêzek di cara li bendekê yî bi dirêjbûna xwe. Hevwate nîşan xeta xwar e yan hin dibê leç yan hin dibêjin ka rû yan hin dibêjin xul yan hin dibêjin xeta leyan yan hin dibêjin xîş û xwarbûyî ev xetaya bi kêlekê ya spartî xet xwar e, xêzga xwar e. A bi dû de rêze nuqt. Rêze nuqt piştre tê her wiha bi dawî de. Em ê bên ya pêşinde. Ya pêşinde nuqte. Nuqte li paşî komekê yan hevokekî tê şanîdan. Yani tên danîn li pişt komekê yan hevokekê. Me aniha di pêşiyê dijî me got komek ew feqere wata wê na bi erebî yani ehwerin bêtir ji hevokekê dikeve komekê de.
و هەڤۆک یەک جملەیە تێ نیشاندن وەک گوتنە نقطە دەکەوێ پشتوانە وەک گوتنە خوین bi خوینê nayê şiştin نقطە تێبدا و یاوێدە ئەv نیشاندەکانە ئەزێ خەتێک یان خێزکێک سۆر یان تێخن چار çۆڤێدە bi sôrbûn bikin خوین bi خوینê nayê şiştin ئەم ê bên bihnok bihnok dikeve navbera wan bêjeyên got di hevokê de dane pey hev û di şûna gîhaneka de heger bi gîhaneka negirêdayî bin çi wata jê tê yanî dikeve pişt wa bêjeyê di hundirê hevokê de gerek bi dû hev dibên di neqeba navbera bêjeyekê û bêjeyekê de bihnok dikeviyê de wextê ku ez wa bêjeya bi hev girê nedim bi gîhaneka em ê aniha vê hevokê bêjin wê piçkî şirove bibe zelal dijwar şêrîn û heval me got zelal bihnok tê dijwar bihnok tê şêrîn bihnok tê û me bi gîhaneka û ve ew bi hev girê dan zelal dijwar şêrîn û heval xwîşk û birayê hevin li vê dirê ji dêla ji dêvla ku ez bêjim zelal û dijwar û şêrîn û heval xwîşk û birayê hevin tê bijimêre zelal dijwar û şêrîn bêjeya dawî ya bi talî ditê ya bi dawî ditê piştî gişa tê û gîhaneka û tê pê veke û bêjeyên pêşiya wê ne bihnoka tê têx navbera wan em ê hevokek din bidin di vê çûna geştê de ez çûm hewlêrê bihnok tê hewlêrê bihnok tê mehabad bihnok tê wanê bihnok tê diyarbekirê bihnok tê qamişlo bihnok e û efrînê û min tev dirêz dijmartin bihnok dikevin bera wan de a dawî ez dibêjim û bi gîhaneka û ez wa bi hev girê didim ez ê bêm nîşandeka din cot nuqut cot nuqut çi ye du nuqut li ser hev jor û jêr tên rêzkirin dikevin piştî bêjeyan yan hevokan yên got divêt şirovekirin yan jimartin û divêt bêgotin yan wextê gotin na bêjeya gotin tê dihebe ya bêjeya dibêje tê dihebe du cotnuqut dikeve pişt vê hevokê de ya dikeve pişt hevokên gişlîyovekirin jêr divê ev jî em ê mînak nabidin dabê nasîn wek gotina
پیرەکالێکی ژنەبیین خۆرە گوت لەڤر گوتنا گوت ئەز لە هێڤیا چمە پشتی گوتنا گوت شرۆڤەکردن ژێر دەڤێ شرۆڤەکردن فە جۆتە نقط دێ پشتی گوتنا گوت لاوۆ لەڤر ماتنیشان تێ ji bo hîn em ê bigin matnîşana yan baneşanî bangeşan em ê bigihînê de salê min hindik mane matnîşane zarokan got cotniqot zarokan got bavo matnîşan em hîj ji te dikin matnîşan wiha nebêje em ê hêviya temenekî dirêj ji te re dikin em hêviya temenekî dirêj ji te re dikin li vê dirê got li jor got li jêr di cotniqut dikeve pişt gotina got mînakek din em ê bînin merovê hêja bi çar tişta hêjayî em karin bi hêjayî yan xuyayî piştre çi jêr divê şirovekirin jêr divê şirovekirina mirovê hêja me got bi çar tişta hêjayî yan xuyayî ev tişt çi ne cotniqut tê û piştre ev tiştana tên jimartin mêranî bihnog zanîn bihnog xebat û comertiya xwe bi va tişta tê nazkirin ev cotniqut piştî vê şirovekirin divê ev tiştana her çar çi ne mirovanî zanîn xebat û comertiya xwe نقطه بهنوک نقطه بهنوک نقطه بهنوک نقطه و بهنوک یک بهنوک لجیره نقطه لجوره وی آوای نقطه بهنوک نقط بهنوک دکوین نافبرا جیوان دکوین نافبرا وان هفوکن گو bi hev re girêdayî ne û wata hev serrast dikin û dibin serî di mînaka de wê şirove bibe wek gotina dolemendî bi zanyariyê ye zanyariyê ye tiştekî din ne bi mal û pera ye li vê dirê dolemendî bi zaniyê ye wê hevokek bi dû wê tê ew hevokaya vê hevokê serrast dike a pêşinde hevoka di dûa a pêşî serrast dike fe nuqte bihnog dikeve pişt wê û dikeve pêşiya hevoka din de ne bi mal û pera ye pişt re niqut tê em ê bên nîşandeka din pirs ne li vê dirê şaşbûnek li ba min heye ez ê bigihimê de pirs nîşan pirse nîşan qelema reş pirse nîşanê ne pirsene bidanî bû pirsene li me biborînin ez şaş bûbûm pirse nîşan dikeve paşiya hevokên pirsyariyê hevokên pirsyariyê hevokê pirsyariyê berê di pêşî di mer derbas bû me got hevokê pirsyariyê bi çend bi kîjan bi çi qas bi çawa bi ji kîjan van pirsan hevokên pirsyariyê çêdibin fe pirsenîşan ev e pirsenîşan ev nîşana pirseyê
پرسە نیشان دەکەون پاشیە هەڤۆکن پرسیاریە وەک گوتنە تو چەند سالیە تو چەند سالیە پرسە نیشان پشترە دێ نیشانە پرسەیی لەوێ درێ کیژیان ڕۆژ بوو دچوو ماڵی یان دچوو ئەف پرسە نیشانە ئەمێ بێن نیشان دەکە دن ها پشترە مات نیشان یان نقطە بانک ئەف هەردوو ناوژی لێ دەبن هەنێکە گوتیە مات نیشان و هەنێکە گوتیە نقطە نیشان مات یانی تعجب و بانک نیداء بڕاستی ئەو دە هەردووە دە کوردی دژی تعجب ژی تێ و بانگ ژی تێ فەکیژە ناو لێ دەبێ هەردووژی سەرڕاستن و دجیە خۆدەنە دەکەون پشتی بانە شانان و پاشیە هەڤۆکە بانەشانیە ژی ئەمێ وێنا چلۆ بدن ناسکردن ئانها میناکە وەک گوتنە ئاخ ماتنیشان پشتی وێتێ پشت گوتنە ئاخ ئەز چ قاسی دێشم جاردن ماتنیشان هات پشتی هەڤۆکە بانەشانیە ئەف هەڤۆکە بانەشانیە ئەز چ قاس دێشم و ئاخ مات گوتنە بێژەیە ماتەشانی بێژەیە ماتەشانی پشتی وێنە نیشان دەکە ماتەشان هات ماتە نیشان هات و پشتی هەڤۆکە ماتەشانیە نیشان دەکە مات یان بانگەشانیە نیشان دەکە مات نیشانیە هات هەڤۆکە گدن واخ ماتە نیشان دێ ئەو چ قەدەرە واخ ئەف چ قەدەرە هەڤۆکە ماتەشانێ و واخ بێژەیە ماتەشانێ ماتنیشان پشتی بێژەیە ماتەشانێ تێ و پشتی هەڤۆکە ماتەشانێژی تێ یەک دن لۆ وەی لمن ئاخەزۆ ئەم دنەرن جاردن پشتی لۆ تێ و پشتی هەڤۆکە وەی لمن ئاخەزۆ ئەمێ بێن گەڤانەک ئەمزانن بە عەرەبی واتاوێنە قەوسە لە پێش و پاشیە وان پرسان ئێتێتە دانین گۆ بە سەبەبەکێ کەتنە کۆمەکێ و هەکە بە بێهلانی ژی واتەیە وێ کۆمەکێ یان وێن هەڤۆکێ نایە گوهەرتە یانی ئەڤە گوتنە ئەو هەڤۆکە گتکەڤێ ناوبەرە دە گەڤانەکە دکەڤێ ناوبەرە دە گەڤانەکە دە کە ئەزراهێژم هەردوو گەڤانەکە ژی واتە نایە گوهەرتن ئەمێ ئانها میناک نابینن وەک گوتنە بەلایە ئەز گەلەکی ئێشاندم لەبێ درێمە گەڤانەک لەڤر دانی و گەڤانەکەک پشت vê gotinê danîn belaya wê nexweşiya xeddar belaya wê nexweşiya xeddar heger ez vêna deyne şirove dikim ji belayê re belaya wê nexweşiya xeddar belaya nexweşiya xeddar ez gelekî êşandim ez rahêjim vê gotinê jî vê hevokê jî hevoka wê nexweşiya xeddar ez ji vir bavêjim dimîne belaya ez gelekî êşandim tu wate jêr nayê guhertin bes bi danîna wê şirovekirin çê dibe û hevgirêdanek û daxuyanî bêtir zelaltir dibe
تێبینیکێ ئەزێل ڤر بدەن ji bo xîskan merov dikare li şûna her du kevanekana xêzikan bikarbîne yani wek gotina belayê wê nexweşiya xeddar ez gelekî êşandim ji dêv la kevaneka ve ez karim xêzika deynim di xêzika ji dêla di kevaneka deynim wata ew aynî kar bikardîne em ê bê nîşandeka bi dû de dûnik yan cotbihnok dûnik yan cotbihnok hinka gotî dûnik hinka gotî cotbihnok dikevin pêşî û paşiya wan bêjeyên gov di komekê de yan di hevokekê de dixwazin balkêşiyê bikişînin ser vê bêjeyê yani ev bêje divê ki em di bîra xwe de bînin em balkêşiya kesê xwendevan bikişînin ser vê bêjeyê wek gotinê em ê mînakê bînin wek gotina ez ji bo azadiyê xebat dikim ez ji bo çi xebat dikim ji bo azadiyê li vir azadî mixist cejna nîrozê hebûna me ye li vir nîroz di bihnok ya dûnik ya cotbihnok ya dûnik dikeve pêşiya gotina nîroz û piştnîroz nîroz dîroka me ye cardin nîroz di bihnok yan dûnik yan cotbihnok dikeve pêşiya wê û pişt wê em ê mînak din bînin di jiyana merovan de zanîn giring e û taybetmendiya xwe heye di jiyana merov de zanîn li vê dirê zanîn em dinerin cotbihnok ket pêşiya wê û cotbihnok ket paşiya wê yan dûnik em ê mînak din bînin di pêşkariya de rêberê zana karwanê xwe digihîne serî yan digihîne cî yan digihîne cih fe li vê dirê gotine rêberê zana bi hev yek bêjeyê bi hev ve yê rêberê zana fe cotbihnok dikeve pêşiya wê cotbihnok dikeve paşiya wê û me got jê mebest jê çi ye meqsed jê çi ye meqsed jê ez bala kesê xwendevanî gi vê hevokê dixwîne bikişînim ser rêberê zana em ê bên nîşandeka din bendek e bendek çi ye wextê ki ez li ser xetenivîsekê dinivîsînim û ez giham dawiya xetê de taliya xetê dawiya xetê de û bêjeya min kîtek jê nivîsand û bêje tev nehate nivîsandin fe li vê dirê ez bendekekê datînim û ev bêje hîn jêr divê bi pêşe xeta bi dû deyê em ê binerin nezdan çiroçê bûyê ji bo heger bêjeyek di xetenivîsekê bi dawî nebû bendek li dawiya xetenivîsa piştî kîtek yan du kît mehat nivîsandin kîtin din mane di bêjeyê de bê ti jî bêjeyek û di pêşiya xetenivîsa
بدوده بێژە بداوی دەبێ ئەمێ میناکێ بینە وەک ئەس چووموانێ من گەلێک تشت کرین ژوانێ تشتە خوا نویسان بێژەیان me تەمام نەبوویە خوارن û xwarin temam nebû dixetê de felvê dirê bendek têdanîn û bendek li pêşiya xetê têdanîn ev her du bêjeyek in yek bêje ne yek gotin in xwarin û cil jî xwarin û cil jî felvê dirê bendek ji bo temamkirina bidawîkirina bêjeyê yê di taliya xetenivîsê de yan di dawiya xetenivîsê de emê bên nîşandeka bidû de nîşandeka bidû de hevwata nîşanê hevwata nîşanê hinek hevwata nîşanê em jêr dibêjin di nivîsandinê de bes di kompyûter de jêr dibêjin slash yani xeta xwar yan xeta liyan yan xule yan xîş hinek dibêjin hinek dibêjin xwarbûyî xeta xwarbûyî yan xîska xwarbûyî yan xîska xwar em ê binirin bê di ku de bikar tê wek gotina ciwan bengîn baş xweşik rind gewre ez dinerim ciwan aynî bengîn e û bengîn aynî baş e û baş aynî xwîşk e û xwîşk aynî rind e û rind aynî gewre ye fe ev bêjeyan tev de yek watê didin wata wa yek e yek wata yek wata ev tev yek watê dide wata xweşikbûnê yan rindbûnê mînak din kirde kirar pîşkar kiryar kar kirin ev tev bi wataya fail kar kirin tev bi wataya fail tê yani kirde ev bêje tev ve watakê de me ev mînak anîn ji bo hûn zanibin zimanê me çi qasî dewlemend û zengî li wextê tu bêkarkirin karkir الفاعل كاريار الفاعل پîشkar الفاعل kirar الفاعل kirde الفاعل em ê bên nîşandeka dawî û em ê wan bi dawî bibin rêze niqut sê niqut di rêzê de tên tên nîşan dan got her berdewam gotin û bêjeyan hene û piştre kurteşan yan rêzeniqut kurteşan li vê dirê nafxelate ne wate rast e kurteşan e yani kurte ixtisar em ê bi kurtî gotina bêjin êdin hatine naskirin yani wek wextê ez bêyekê 2 3 4 5 6 7 wezê çend niquta deynim rêze niqut deynim sê nuqta bi dû hevde dûr ez ê bê her wiha bi dawî de fe ev
پشترە کورتەشان ئەف کورتە شانێ هەروەها بە داویدە کورتەشانێ و ئەف ژی ڕێزە نوقتن دڤردە هەروەها بە داویدە ji dêvla her wiha ta dawî ez bijimêrim yani heta milyona ez bijimêrim ez ê bijimêrim 1 2 3 4 5 û her wiha ta bi dawî de her wiha ev sê nuqut yanî gotin bi dawî nebûye hevok bi dawî nebûne jimar bi dawî nebûye gotinên ez dibêjim bêjeyên ez dibêjim bi dawî nebûne û bi dû wan de tê her wiha bi dawî de kurteşan e kurteşana gotina her wiha bi dawî de hevoka her wiha bi dawî de tê li vê dirê ez bi dawiya nîşandeka bûm û hêvî dikim Mesûdek jê hilanî û hêvî dikim hûn xweş hişbiriyê ji van waneyên ez didim waneyekê ez didim hiltînin û silav û rêz ji we re em ê di waneyên pêşî de yê gibên em ê têkevin lêkera yan kirin